Ku tenê kenekî biçûk mero li ser rûyê xwe biçîne. Her wiha em hezkirinê têxin dilê xwe de, mirov dikare çi kesê derdora me be em wî kenî li ser rûyê wan jî biçînin. Guhdar û temaşevanên rûpela Dirbêsiyê FM xeleka me ya ji bona îro nû dest pê dike. Me bi we re bin bi xelekek nû ji bernama Pêşbirka Rojiyê. Bi me re bin em gera xwe nav kolanên Dirbêsiyê dest pê bikin. Belê guhdar û şopînerên rûpela Dirbêsiyê FM ji xwe keçikek biçûk li gel me ye. Ba me kir ta ku em hatin cim wê û me got em pirsa xwe jê bikin. Em binêrin bê ka daxwaza yê çi. Dema te xweş be. Dema te xweş be. Tu çawa yî? Baş im. Navê te çi ye? Rama. Rama tu ji Dirbêsiyê? Rama tu gelkî xweşik e. Ez xweşik im te? Tu. Na tu ji min xweşiktir e. Rama ez ê pirseke ji te bikim. Gote bersiva rast da ez ê diyariyekê bidim te. Tu der dibistanê? E. Refê çenday? Ê di duam. Ê di duay. Gerek tu jê hatî. Pirsa min jî ji xwe dibêje îmtîhanat bi zimanê kurdî çi ye? Ezmûn. Alîkariya te dikin. Tu pê zanin ku ezmûn e? Hûn ezmûnê xwe çê dikin li dibistanê? E. Niha dibistan sekinî ne? Ji bo çi? Korona heye. Û tu li xwe miqate yî ji alî korona? E. Tu ji mal dernakevine? Na. Gerek tu li xwe miqate bî. Gelekî spas Rama ji xwe bersiva te rast e, diyariya te jî ji kampanya Talal Remoy. Kerem bik. Saet xweş, keçika xweşik. Dema te xweş be. Watî. Tu çawa yî? Baş e, çawa yî? Baş im, gelekî spas. Em karin te nas bikin? Navê min Hoşyar Osê ji Dirbêsiyê ye. Tu ji Dirbêsiyê yî? Ji xwe îro em bûne mêvanê te. Lew sel. Wey sax Rabbî. Hoşyar ez ê pirsekê ji te bikim. Gote bersiva rast da ez ê diyariyekê bidim te. Tu hazir e? Pirsa min ne gelkî zehmet û ne gelkî yesan. Lê em binerin bê tu pê derdixî ya na. Pirsa min dibêje kîjan meh ji mehê salê rojê wê ji rojên mehê din kêmtir e? Meha Sibatê. Meha Sibatê tu tekîd dike? Te çawa nas kir? Bela me rojê 28 roj û 29. Ha ha salekê 28 ro tê û salekê 29 ro tê. Yanî sal bi sal tê guhertin. Carna jê rojek wê zêde dibe. Bersiva te rast e. Gelekî spas. Ji xwe diyariya te ji kampanya Alan kerem bike. Gelekî spas. Dema te xweş be? Alo selam ser çava hadi ma te xweş. Çawa yî? Baş e sax be çawa yî? Ez baş im gelekî spas em karin te nas bikin. Navê min Zerê ez ji bajarê Dirbêsiyê im. Ser çava Zerê. Em ê pirsekê ji te bikin. Gote bersiva rast da ez ê diyariyekê bidim te. Tu hazir? Tişbê nayê tamam. Ji xwe pirsa min dibêje tirba zembîl firoş li ku derê dikeve? Li ku derê dikeve? Yanî li her çar parçeyê Kurdistanê li kîjan cî dikeve? Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat? Li Zaxo, Başûrê Kurdistanê. Tu miteekid e? Te ti carî hin zanyarî ser wê xwendine? Ya te pê bihîstiye? Pê bihîstiye. Gelekî spas ji xwe bersiva te rast e. Diyariya te jî ji kampanya De'doş. Kerem bike. Spas. Gelekî spas ji bo te. Spas bo Ser çava. Dema te xweş be? Dema te jî xweş be çava. Tu çawa ye? Sağ be çawa nî? Em baş im gelekî spas. Em karin te nas bikin. Navê min Mihemed Îso ye. Ji gundê Derlîkê. Wey ser çava Mihemed. Tu li Dirbêsiyê kar û xebat dike. Tu çi karî dike? Ez karê çawan towan dikim. Karê sebê û zirêqa. Niha di meha rojiyê de ne kar ne zehmet li ser we? Belê wele zehmet e. Rast e. Hûn tehdê dibînin tê de. Belê rast e. Em her tim û tim ew hêza xurt ji wer dixwazin ku hûn karibin rojiya xwe û karê xwe jî bikin. Sax be ser ser çava. Ez ê pirseke ji te bikim. Gote bersiva rast da ez ê diyariyekê bidim. Tu hazir e? Hazir im. Qenala yekemîn bi zimanê kurdî hat vekirin a yekê. Gelek qenalê me kurdî hene. Lê a yekê navê wê çi ye? Med TV. Te miteekid e te berê lê guhdarî kirî te wê şopandiye te temaşe kiriye? Belê rast e lê temaşe kiriye. Gelekî spas ji xwe bersiva te rast e diyariya te jî ji kampanya Dadoş kerem bike. Gelekî spas. Spas xweş. Ser çava. Dema te xweş bi yadê. Xwedê ji te razî be, Xwedê te bihêle. Tu çawa yî? Elhemdulillah bera tu sax be. Em karin te nas bikin. Ca Mehmûd. Ca Mehmûd. Wey gelkî bi xêr Ca Mehmûd. Xwedê ji te razî be. Yadê berî ku em pirsa xwe bikin, em himkî hinkî ser jiyana te nas bikin, karê ku we berê dikir. Wallah karê wallahî me zarok xwedî kir hew. Eywa ha tişkî din me çênekir li dinyayê. Yanî ji karên wekî dîtir bi meşkê bi yan jî destar. Wallah ez neçûm derkî. Em neçûn em derneketin çi wila. Erê yanî ev karê ku ez dibêjim di hundirê malê de yî te nekiriye. Heywan bi tenê min xwedî kir. Çi bûn ê te xwedî kir? Wallah bizin. Te wan xwedî kir. Belê. Yadê em niha îja pirsa xwe ji te bikin. Bêj. Pirsa me ji xwe dibêje her çend salan nivşekî nû çêdibe. Her 32 sal, 33 sal. Eywa ha. Te kîjanê te ekîd dike 32 ya 33? 33. Her 33 sala nivşek nû çêdibe. Belê ya dê ji xwe bersiva te rast e û gelekî spas ji bo bersiva te her wiha me hinek zanyarî ser jiyana te nas kir. Ji xwe diyariya me ji Mucewherat Cezîrê kerem bike. Gelekî spas. Ehle û sehla ser çawa. Saeta te xweş be. Ser çawa. Dema te xweş be. Wa te jî xweş be. Tu çawa yî? Baş im çawa? Ez baş im gelekî spas. Em karin te nas bikin. Navê me Aram. Aram tu ji Dirbêsiyê yî? Wey ser çava Aram. Em ê pirsekê ji te bikin. Gote bersiva rast da ez ê diyariyekê bide. Tu hazir e? Pirsa min dibêje gundê yekemîn yan jî gundê yekemîn ku Rêber Abdullah Ocalan cara yekemîn daket Sûrî çi li wî gundê hanê rûnişt. Ez karim piçkî alîkariya te bikim lê heger tu nas bike bêj. Wala ez nas nakim. Ew li Kobanê dikeve. Li Kobanê Deqaq. Bes navê gund. Navê gund nema tê bîra min tam. Wala vê suala nizanim. Tu nizane? Gelekî spas ji bo te. Saeta te xweş be. Merheba. La selamat ya. Tu çawa yî? Sağ ol elhamdülillah sağ ol. Em karin te nas bikin. Navê min Sultan Abdullah, Sultan Husur Abdullah. Tu ji Dirbêsiyê yî? Dirbêsiyê bes gundê me Emer Zobaşî. Wey ser çava û tu bi xêr hatî. Em ê pirseke ji te bikin, gote bersiva rast da ez ê diyariyekê bide. Tu hazir e? Pirsa min dibêje cara yekemîn ku Rêber Abdullah Ocalan daket Sûrî çû li gundekî rûnişt ew gundê han li Kobanê dikeve. Navê wî gundî çi ye? Ji xwe beriya demekê zin alîkariya te jî bikim. Beriya demekê dewleta Tirk xaniyê wî, xaniyê Rêber Abdullah Ocalan li wî gundê hanê topbaran kir. Senavê min sinema zanim kîjan gundê navê. Ez alîkariya te bikim. Gundê Ênbetta yan gundê Elbelor? Na Elbelor. Tu tekîd dike? Ji xwe bersiva te rast e, diyariya te jî ji xwaringeha Abûyîşan. Kerem. Saet xweş. Gelekî spas. Merheba. Baş im. Tu çawa yî? Baş e. Xwedê bike tu her tim baş be. Dikarin te nas bikin? Mihemed. Mihemed tu ji Dirbêsiyê yî? Tu ji ku tê, tu deru ku? Ez ji dikanin têm heya ber malê. He tên ha her malê? Na ez hem dikanê. Tu her dikanê çi bîne? Çû bakê tanî û ez hem bibim elimê xwarê. Tu kar dike, tu çi karî dike? Mexsele. Tu ji kengî di vî karî dike? Zû de ye. Yanî teqrîben temenê te, emrê te çi qeyse bû? Wala nizanim. Yanî tu gelekî biçûk bû. Tu çima kar dike? He ez xwe şixul im. Yanî tu dixwaze? Dayika te, bavê te? He sam rê asayîşê ye. He bavê te asayîşê tê kar dike. Tu derî dibistanê? Dibistanê na. Çima? Nizanim bixwînim. Çima tu neçû dibistanê? Ez nizanim bo bixwînim. Yanî kêfa te ji xwendinê re nayê. Ê çima? Nizanim wilo. Çima te nexwend? Ez bawer dikim dayika te û bavê te ji te re gotine bixwîn bes xuyayê kêfa te ji xwendinê re nayê. Te ji xwe re bixwenda tê bibaya pijîşk yan mamoste. Karê te jî xweş e, karê mexselê jî xweş e bes karê xwendinê ne xweştir ma. Bele. Em serkeftinê ji te re dixwazin. Ez ê pirsekê ji te bikim. Ez hêvî dikim ku bersiva te rast ji bo ku ez diyariyekê bidim te. Çi? Riyadiyat bi zimanê kurdî çi ye? Riyadiyat? E. Kurdî yanî? E, bi kurdî dibên çi? Ez ê alîkariya te bikim belkî tu nizanibî jî. Bîrkarî ya zanyarî? Bîrkiyarî. Bîrkarî. E. Tu tekîd dike? E. Gelekî spas ji xwe diyariya te ji kampanya Şervan ya Şiştina Mûkêtayê. Tê dilê dayika xwe îro xweş bike. Tamam. Gelekî spas. Hele. Dema te xweş be. Çawa? Çawa ye? Sağ ol, spas. Em karin te nas bikin. Sîpan ji Dirbêsiyê. Sîpan ez ê pirsekê ji te bikim gote bersiva rast da me te bi ser xîne. Kerem. Pirsa min dibêje nûçegihana yekemîn di televîzyona Med TV de navê wê çi ye? Qusûrê ev bike nizanim. Te pê nebihîstiye. Na. Yanî do roja rojnamegeriya kurdî bû di geleke qenalên kurdî ên rojava ê girêdayên me gelekî behsa vê nûçegihanê kirin ji xwe bi temenê xwe niha mezin e jî. Te pê nebihîstiye. Ez dixwazim alîkariya te bikim piçkî bînim bîra te. Dayikê Eyşê yan dayikê Hacir? Eyşê ya Hacir? Erê. Ez belkî Eyşê be. Tu tekîd dike? Ji xwe bersiva te rast e jê şîranîgeha Besam. Kerem bik. Gelekî spas ji bo tevlîbûna te. Saeta te xweş be. Gelekî spas. Gelo dengê van çivîka tê we? Bê guman tê we. Me jî xwest îro wekî van çivîkan yan jî wekî kevokekê em nameyekê di riya xeleka xwe de bigihînin hemû kesê ku me temaşe dikin. Guhdarên hêja û delal xeleka me ji bona îro bi dawî dibe. Heta ji me hat me keneke li ser riwên çi kesê ku di pêşiya me derket me keneke li ser riwê wan de çand. Heta sibe li benda me bin bi xelekeke nû bi xatirê we.